Di rojekî wekû îro de hijdehê heyva heşta sala 1936 an de gundê Dêrikê wekû bajar hate jimartin. Gundê Dêrikê bi fermî bû navenda sereke ya musteşarê Frensî li Sûrî. Wekû tête zanîn berî wê dîrokê navendên fermî yê hikûmeta Osmanî yan ya Frensî li gundê Endîwerê bûn. Ji wê dîrokê ta wekû niha Dêrikê pergala xwe ya gundîtî guhert û pergala bajarvaniyê wergirt. Îsmaîl Hisên wekû neviyê yekemîn muxtarê Dêrikê wiha li ser Dêrikê diaxive. Teqrîben kalikê me Hisên hatiye, bavê Îsmaîl hatiye, sala teqrîben ji neqeba 140 150 hatiye Dêrik ava kiriye. Dêrik xiraba bû cinsê insana tê de nebû yanî hatiye ava kiriye û mirovê xwe hatine tê de meselan ava kirina. Yê pê re meselan hatiye Mela Mistre piştre hatin meselan ew birayê wî hebû Brahîm hebû Ehmedê Hisên hebû birayê wî nabûn meselan birayê Îsmaîl bûn ev zarokê Seyîd Hisên bûn. Û piştre meselan Mela Remoyê Mûso ew jî pismamî wî bûn, Resûlê Silo ew pismamî wî bûn, ev hemû pê re hatibûn. Piştre meselan ev malê me gote te mala meselan Xelefê Ûsê, mala meselan Giloyê Silo, mala Kurmê Zoro, ev jî piştre ev Harûna hemû hatin gihana meselan bapîrê min ew jî hatine. Hemedê Hacî Mihemed Remo meselan ew jî Hacî Mihemed Remoyê ew jî meselan ew jî Bêtalî ew jî hat gihawane yanî. Teqrîben şikl am Dêrik Harûna tê de bûna. Ehmed Ebdulxenî wekû melakê Dêrikê dibêje, Em û Rizqella Anton hevbeş me Dêrik bi hev re kiriye. Weka bavê me Ebdurehman Ebdulxenî, Qedrî Ebdulxenî gotiye erdê Dêrikê nedin kesê xerîb. Ele bidin elê cih. Kesê xerîb nedir. Em ser vê ehdê de înşallah û ser wê ştexalî de. Me erd nede kesê xerîb. Em û Rizqella Anton ji kevbûnê Dêrikê ne. Ursula Anton. Ursula Anton esas bera xwe bidê me. Bidê me bidê hecî. Û ku dema ez bidim firşim ez ê firşima ve hecî. Ket ber mirinê hecî zanê pere birin çû herê mala wî û ew ew birayê xwe Qedrî Ebdixenî. Ji Ursula Anton got ew daîma te bidîn me. Got Xwedê hecî zanî ez ê bidim dêra xwe. Hecî bi dêrê bera kîfa te. Kîfa xwe yî. Ta dêrê hî be. Bê eyî muqabil. Xela antum kesî nebî bî dîndan bî kesî nebî. Her wiha Dara Qedrî da xuyakirin, sala Dêrik bûyî bajar. Em sih û şeşê de me Dêrik kiriye. Ji Sebrî Seîd ew jî bil esil Cizîrî bî û em ji sih û şeşê hatin bîn Melakê Dêrikê. Em ji Endîwerê hatin bîn em hatin Dêrikê. Dêrik jî weke gundekê bî nî ava dibî û me jî arîkarî kir û xelkê jî me re arîkarî kir û erd hatin firotin û hat avakirin û medrese tê de çêbîn û û hikmet jî hat lê bî xweyî teqrîben tu dikarî bijî piştî çila de. Di hingê de em jî tê de melak bîn û em tê de Me kar dikir. Bendane ev îtîfaqî neqeba me neqeba me û dêrê de çêbî ser xasa di ser bendê pêncê. Me got ev erdê henê nayê firotin ji xerîba re. Illa bi rida terefên. Wextê em her du hazir bin em ê bikarin bifroşin. Em her du ne razî bin ew ji bê betal e. Nayê ew kirin. Ya xayeta mamê min û babê min tê de hebî ev erd bê firotin ji ehlê cih re. Her wê dêrik ma ma tu dikarî bêjî hemî em ehlê dêrikê hemî hevdu weke aîleke em hemî hevdu nas dikin. Berê ji niho xwe çend salê borî de bê yek mal nebî Dêrikê de em nas nekirin me ew nas nekiriba. Dêrik wekû hemû bajar û gundê deverê di salên şêsta de navê wê hate guhertin û te'rîbkirin, bû El-Malikiye. Lê Dêrik eger ji Dirêkiyê hatibe yan Dêrika Henko be yan Dêrika Hemko be her Dêrik e û bajarekî Kurd ûKurdistanî ye. Ji Dêrikê Ehmed Sofî.